Efsê salên gorî xistina Daş a terorist bi awayekî hovane êrişî herêmên Sûrî dike. Bi taybet herêmên Kurdî. Di nava van êrişan de gelek şîweyên tawanbariyê bi kar tîne. Yek ji wan ser jêkirina mirovan bi saxî ye. Ku ev kiryar ne her mirov karî pê virabe. Di destpêkê de cihên ku me rizgar dikirin, me embarên taybet yên heb û derziyên hişbirinê dîtin. Rêxistina Daş bi vî şêweyê bi karanîna madeyên hişbirinê û biriya dan û stendinên taybet bi şervanên xwe re berê wan didan eniyên şer. Di encamê de şervanên wan jî fêrî bi karanîna heb û derziyên hişbirinê dibûn û bêyî wan nikaribûn şer kirbana. Hêza gotihêla rêxistina Daişê bi van kiryaran rabe bi karanîna heb û madeyên hişbirinê ye. Gopsaya bi karanîna van madeyan yên wek kokaînê bi êrişên xwekujî ve radibe. Daş van madeyan tenê di demên şer de di şervanê xwe û hêza şerê xwe ji wê werdigre. Em nikarin madeyên hişbirinê di her cihê de peyda bikin. Divê gotî derbasî şer bibe, heya gotkaribe van madeyan bikar bîne û tenê fermandarên me didin me. Kesên ku şer û kuştinê dike, xelata wan ev made ne. Yanî divê gotî şervanekî zîrek be, heya gotkaribe madeyên hişbirinê bikar bîne. Bi tevî ku ev rêxistina terorîst van madeyan di eniyên şer de bikar tîne. Lê herêmên kurdî bi taybet li beramberî hêzên kurdî têk diçin.